رنگێکی ئاشکەرە هەستên xwe îcramî derdixin pêş. Êrîş civakî civak hem li xwedî li hêzê xwe derketiye hem jî va bedelê ku dide dizane ku dijmin çi qasa perîşan bûye. Ev rejîma terorîst, ev rejîma faşîst, ev rejîma cihadîst çi qasa perîşan bûye, çi qasa lawaz bûye. Ji bo vê ev gelekî ji bo rûmeta xwe şer dike. Ji bo rûmeta xwe jiyan dike, ji bo azadiya xwe jiyan dike. Ji bo vê êrîşkirina buniya tehtî zerarê maddî pir mezin dan gel. Ama ev gel wê birçî bimîne, wê ew bibe ama wê berxwedana xwe temam bike. Di aynî wextê de wê bedîl bide avakirin wê sîstemekî xwe aborî ku kesayetên terorîst û micrum weke Erdogan destê wan negihêje wê bide avakirin. Hêviya wan ew e ku ev Daişîn ku di hindir hepsê de ku zêdetirî 10,000 terorîstên herî xeter di hepsên me dane. Hîna hêvî heye ku evana derkevin û rastî jî evana pir xeter in. û roj ava Bakur roj latê Sûriyeyê barekî giran di ber cîhanê de radike. Malesef hikûmetên heyî di cîhanê de hetan ha berpirsiyariyên xwe li gor îtîfaq û krîter û standartên navnetewî pê ranabin.